هزین تایبەت و ین هەفبەشن ئەمریکا و ئەفغانستانê li dij bingehên serekeyên Daişê ya navê xîlafeta Xurasan encam da. Operasyona leşkerî li ser daxwaza xelkê herêmê û gundên Gorîgur li herêma Dehbala pêk hatiye. Herêma Gorîgur ya girêdayî Dehbala bingehê serekeyê çekdarên Daişê ye. Cihê kupar Amerîka maka bombeyan havêd bûye. Bi dilxweşî em şerê dijmin dikî. Niha paytexta xîlafeta Daişê me dorpêç kiriye û xistiye jir bombebarankirinê. Dibe ku sê-çar rojendên ji aliyê sê grûpên komando ve Gorîgur bê paqijkirin. Hêzên Amerîkî dibêjin 167 çekdarên Daişê di operasyona hevbeşa Amerîka û Efganistanê de heta niha hatine kuştin. Polîsên herêmê jî beşdariyê di şerî da dikin da ku mal û herêma xwe ji çekdarên Daişê paqij bikin da ku careka dî nevegerin. 16 kurên min û 14 neviyed min şerê Daişê dikin. Hinek ji wana leşkerin li xalên ew heye û hinek jî leşkerin li eniya şerî ne. Hêzên taybetiyên Amerîkî û Efganî alîkariyên mirovayetiyê li ser xelkê herêma Dehbala dabeş dikin yên ku koçber bûne wê herêmê.